Dem baş bînerên hêja carek din bi xêr hatina we dikim di bernamak nû ji Facebooka Dengê Amerîka û Hunera Dîjîtal. Hêvîdar im ku tenduristiya we baş be. Ez û hevkarê xwe Ferhat Fellahî em ê îro xelekek nû ji Hunera Dîjîtal pêşkêşî we bikin. Hûn jî ji aliyê xwe gipirsê we hebin kerem bikin bişînin wê kak Ferhat bişîne ji min re û wekî dinê jî heger hûn ji aliyê xwe di par vekin wê pir baş be. Ferhat dem baş. Dem baş Luqman, hêvî dikem ku tu jî baş bî û her kesekî me niha li vê weşana zindî ya Facebook û YouTube a Dengê Amerîka dibîne demekî xweş derbas bikin. Weşanekî nû Luqman dest pê kiriye, bi xêr hatin dîsa ji te re û ji hemû temaşewanê hêja re. Ez pir meraq dikim ku îro çi heye li cem te ku çê bibe. Berî wî ya ez herim bi xêr hatin jî bikim hem bi soranî û bi kirmancî. Temaşewanên hêja li her derê ku me dibînin. Hêvî dikim bi me re bimînin heta dawiya programê li cem xwe jî ji kerema xwe parve bikin, ji me re binivîsînin ji ku tevlî vê programa û weşana zindiyê dibin, nêrînin xwe ji me re bişînin ew rexne her tiştê hebin em bi we re ne. Pirsekî we hebe karin ji me re bişînin ez li vir li beşa kamintê de karin binivîsînin ku ez bigihêjînim hunermend Luqman Ehmed û bersiv bide. Ezîzan û xoşewîstan li her kuê cîhan ke êsta ême ebînin li beşî Kurdî Dengê Emrîka لە سەر فەیسبوک و یوتوبی دەنگی ئەمریکا ئەتوانن بینەری ئەم بەرنامە ڕاستەوخۆیە بن لەسەر هونەری شێوەکاری دیجیتاڵ کە هونەرمەند لوقمان ئەحمەد پێشکەشتان ئەکات. ڕەخنە و پێشنیارەکانتان بۆمان بنێرن سەر سەر و سەرچاوان هەر پرسیارێکیشتان هەبوو سەبارەت بەم هونەری شێوەکاریە ئەتوانن لە بەشی comment بۆمان بنووسن کە من بیگەیەنمە هونەرمەند لوقمان ئەحمەد. لوقمان کەرەم کە. Gelek spas Ferhad. Ferhad em wek heftiya çû me behsa fincanek qehwê me çêkiribû. Ez carek nê derxînim. Tê bîra te me ev çêkiribû. Em îro dîsanê tiştekî wilo çêbikin. Yanî tiştên malê ê ku em rojane bi kar tînin çawa me re kare wilo şiklekî jêr çêbike bi riya Procreate yan jî hunera dîjîtal bernama ku em bi kar tînin. Em ê îro me got belkî em tiştekî ser çayê çêbikin. Berdaxî berdaxa çayê, qideha çayê. Û heger dem çêbû jî ma em hinek tiştê dinê jî çêbikin. Me hinek firçe yanî taybet amade kirin. Firçe jî dibê ku carekê em li ser biaxivin. Çawa me re firçeyê xwe yê taybet çêbike. Firçe hene bi xwe di Procreate de amade ne, hazir bûne. Lê belê di me re kare ji li gor kêfa xwe jî ji xwe re çêbike. Ew li gor şêwaz û rengê ku me re jê hez dike tu kare firçak taybet ji xwe re çêbike û bi kar bîne. Em pêşî berî her tiştî em ê herin pelek nû vekin û em dest bi bi berhema xwe bikin. Pêşî zê werim ez ê pelekê vekim. Wek we dibît pelek min vekir. Hûn karin bizîvirînin dirêj bi. A destê xwe her du tiliya wextê me re dîtîn ser me re dizîvirîne. Me re wilo dizîvirîn hûn dibînin çawa ez dizîvirînim bi destê xwe dizîvirînim. Niha ez wilo bikim rast dibe. Eger ez berdim Ew ekranê giştî dadigirim. Berî her tiştî ez ê werim rengekî dagirim ji bo ku rengê li ser çê bikim ka wê çi reng be. Wek me gotî ev gelkî girîng e. Piraniya cara me re pêşî dest pê dike. Hinek hene jî dawiya berhema xwe de ew renga dîtînin. Bi dilê we hûn çawa bixwazin bala xwe dê min rengek dagirt li gor wêna ez ê li ser wê kar bikim. Bera piçekî vekirîtir be ez bawer dikim ewlo. Werim qatek nuh çêbikim. Em berdaxa çayê kazê wilo şiklekî çêbikim û em ê bi berdaxa çayê werim ya monoline jî meselen em tiştekî wilo çêbikin. Ez ê hewlo bilez çêbikim. Ev ya normal berdaxa çayê ku em bi kar tînin û ev ji ber ku em nikarin hindirê wê çî ez ê ew bi kîsika kîsikê ku em bi kar tînin. Ez ê wê bi kar bînim. Aholo. Tiştekî bi vî rengî. Aholo. Ev sketcha me yî. We dibînî bê çawa min sketcha xwe çêkir, bi lez min çêkir. Ne ne gelkî serê 100% rast e. Lê ez ê li gor wê, li gor vê vê pîvanê berhema xwe çêbikim. Ez karim wê dînim alîkî, karim ana vê bala xwe dênim çawa min sketch çêkir, ez karim ser sketcha xwe yeka nuh çêbikim. Ê go baş te dî nizanibe ez ê ewlo daxîm rengê piçekî zelal bikim he ewlo û yekê li jor çêbikim qatek nuh li jorayê çêbikim werim vê de û ez dest bi bira rengê spî bi ez pêşî berê her tiştî ez ê devê çêbikim wilo. Vê şiklê ez karim mala xwe dê ez karim bibûm bînim jî li gor tiştê ez bixwazim. Hewlo baş e û ez ê bigînim hevdu. Rojmir baş tê. Ez ê niha çi bikim? Ev ya çû bala xwe dêne min çawa yek çêkir. Ana li cora wê na. Hîn jî a binî li cem min hîn xwanê dike. Ew skeça gom çêkiribû li cem min e. Ez ê qatek nuh li corayê çêbikim. Îja reng biguherînim. Werim rengê biçekî bi alî sor ve rengê çayê heger em bêjin. Çekî vekirîtir bikim, tarîtir bikim. Ewlo baş. Ez ê niha yekê din dirê çê bikim. Destê xwe dînim ser. Ser rast bikim. Ewlo li gor pîvana wê. Lo baş ji min re. Ez ê niha dagirim. Me veya dagirt. Hîcî piçekî zê bînim ahyalî ji bo ku rast bibe. Ortayê de. Baş. Û niha ez ê yeka din çêbikim. Qatek neh min çêkir. Bala xwe dêne bi qata ez çêdikim. Ez ê yeka din çêbikim. Sekinî ez ê carek nê çêbikim. Ser qatayê çêkir. Ez carek nê wê Hewlo rast bikin. Ez bigirim ciyê ku ez dixwazim hewlo rast. Kêdî ji kêleka de ez dikişînim hûn dibînin ez dikişînim wek çembila pêr çêdibin çembilê wê destik jêr çêdibin ew destikana ji min girîng in ku ez ser wê kar bikim mezin bikim çûçik bikim li gor xwe. Niha bes wilo. Zêwerim niha ja li vê de bigirim. Xetekê wilo jê bir. Dîsanê xetekê bikişînim. Xeta kişand, dibînin? Ez ê bigirim niha. Ez ê xeta xwe bigirim. Eger hûn nebînin, ez ve bigirim, eholo yê xwanê bike ji min re. Dîbe çawa bû? Ez ê bigirim niha. Ya jî ez ê tenê eholo bikim. Xeta xwe girt. Bira rast be. Serê heya serê din. Me da girt. Ana ev jî cem min çêbû. Bira dêne. Ez ê vê jî dagirim. Hewlo. Niha li jora veya bala xwe dêne ev jî ana ez vegerînim. Hewlo li cem çêbû. Lê ez dixwazim hinekî li ser kar bikim. Niha wilo nebes e. Ez ê werim ser ya çara qatek nuh çêbikim. Ez ê bikim clipping mask. Ji bo çi? Ji ber giştik dahatî da girtin. Ez dixwazim çekî reng biguherînim. Niha ez karim veya skeça xwe a binî veşêrim. A binî a gum çi ewlo. Li cem ana bêtir hat xwe nêkirin. Ez ê veya bikim clipping mask. Min kir clipping mask û ez ê firça xwe îja biguherînim. Ji ber ku ez dixwazim klîpên me ez kinekî teksta textura wê biguherîm yanî ew reng ji bo ku sî û tarî ana giştik yek reng e ez dixwazim biguherînim. Ez ê werim li vê de firça hazir kirine, firçê wê nayê taybet ya zivrin hinekî min çê kirine ez dikarim ji we re wana we fêr bikim çawa me re kar bi taybetî ji xwe re çê bike. Lê belê di hundirê wê de jî heger ê taybet me re çêneke texture heye li cem me hûn dibînin gelek rengê wan hene û ya dinê jî çarkol heye ya komirê. Çarkol aveyanê. Evana giştik ew jî ew tês ew textura ku em dixwazin em dikarin wan biceribînin dikarin bidin me. Niha ku ez wilo bikim piçekî zelal Sene. Didime ku ez bixwazim didim ew tiştê hanê. Lê belê ez dixwazim êya min çêkirî ez ê bikar bînim. Ji min re baştir e ez ê vêya bînim nî. Holo. Werim ser textura xwe ya gum çêkirî VOA û send. Û ez ê hêdîka li qiraxa wê Mezin bikin. Holo û tarîktir bikim. Aliyê dinê. Baş wilo ji min re. Niha ez werim ya dinê jî. Ev ya jî ez karim bikim klîpîn maskekê li jor çêr bikim. Hewlo ez karim bikim alfa lag jî. Wek hûn dizanin me berê alfa lag li ser wê ye û klîpîn mask em ê qatek me çê bikin me jê birin klîpîn mask. Ez werim veya îja rengê wêna hinkî biguherînim. Holo rengê ve kirî biçekî qiraxa wê hinekî zer bikim biçekî balî zerbûnê de. Niha hûn dibînin ronî ji kû de tê ji vî alî tê ronî. Ji ber vî hawî em roniya xwe dînin aliyê ê rastî, rastî me. Ez tenê çi dikim niha bi renga dilîzim hew. Wan piçekî tarî dikim. Ji bo hinkî reng têkeve nav hevdu de rengê ku ez dixwazim. Niha bînin çawa li cem min hêdî hêdî wilo şikil derdikeve. Ya biçûçik bikim. Ji bo binê wê jî derkeve. Tenê ez çi dikim? Tenê karê min ez bi bi firçeyê firça xwe ez kar dikim. Tiştekî din tune yê. Firçe çûçik dikim, mezin dikim ji bo ku ez bixwazim şiklê ku dilê min dixwaze pê. Û ne gelkî zehmet e jî ez wilo bêjim. Hûn dibînin ez wilo li gor kêfa xwe wê çêdikim. Niha ez çi bikim? Niha ez dixwazim veya jêra jêmê. Jê birê bînim. Veya a binî vê xitanê ne lazim ji min re. İşte karê me ana ser layerê ê clipping maskin ê gom çêkirine li ser wan kar dikim. Dîsanê piçekî tarî bikim hinekî. Holo li kêleka wê. Dernakeve ji ber ku klîpên maske tiştek pê nabe. Tiştek wek xwe dimîne. Xwedî be çawa çêbû. Niha ez werim ser ya ev ya yekê û ez li jora wê na qatek neh çê bikim ya jî ez wê qatek neh çê bikim û ez ê dagirim ev ê qata neh bînim têxim binî de. Baş e ez ê niha spî bikim vê de dixwazim hinekî Rengê spî bînim. Firça xwe. Bera rengê binî jî bim ji ber ku zelal e. Hewlo rengê spî dayê û zivî di rengê dinê jî têxim nav hevdû de. Dibîn çawa? Hewlo. Niha ez ê werim ser rengê din hinekî zelal bikim. Alvî alî di nav re bi firça xwe ji bo zelalbûnekê bidê û rengê werim çekî rengê sor hinekî li kêleka vekim wilo. Niha zê çi bikim zê herim ser ya ya ew rengê spî ê ku min çêkirî ez li vê dest karim bêjim clipping mask alpha lock û zê firça xwe li jora wêna Li jorê. Dibînin? Li jora wê xeta me bine bala xwe têne çawa dibe. Xeta gom çêkirê û xeta spî çawa tê dagirtin bi reng. Tarî bikim hinekî. Dernakeve ji xwe ji dervî wê. Ya jî kêlekê aliyê din devê wê spî bikim hinekî ya hewlo. Sen ser ya binî gom çêkiribû rengê tarîfçekî dagirim. Wilo baş çê dibe. Tarî bikim çekî li kêleka wê. Ez werim ser ana li cem min diyar bû şiklê min. Ez dixwazim hinek tiştê dinê bikim. Ez werim ser veya dinê ra jimara hefta piçekî renga piçekî biguherînim rengê wêna. Mesela rengê spî piçekî dînim avê de. Dibînin? Çê got çayê xwe lê digire li ber digê camê. Çaya zelal e hinekî. Belê Luqman te ewsa kir ku em niha benda çayekî. Belê. Belê Ferhad ew ji ber ku çayê gelekî Kurd pir çayê hez dikin rastî. Tu jî ji wan hez dike ez pê zanim tu pir çayê hez dike. Tu dibîne Ferhat ez tarî dikim her carê hêdî hêdî wilo heya ku ez bigêm ciyekî ez bêjim wilo ji min re baş tê rengê wê. Niha ez werim ser ya vê de jî çêkî. Niha te dît bê çawa li cem me îja zêwarim yeka din qatek li jora hundirê wê de hundirê eveya li jor de ya jî em li jor çê bikin wek hevdûyî pirsgirêk tune yî li kû de bê ez qatek nih çê bikim û ez jêr bêjim beraveya wer jor û ez werim rengê spî firça xwe biguherîn bikim monoline werim monoline û ez li vê de Kastinekî mezin bikim ji bo ku xweşik derkeve. Çime başı zî zelal bikim hinekî. Vê de jî çekî tarî bikim aveya nekî li jorayê. Ez ê Fırça xwe bigerînim bikim airbrush ya biçûçik nekî li jora wî. Spî werim jor ser wê qatê û pirça xwe werim dîsanê werim ser ya send û piçekî Ravêk hewlo kar bikim. Serim serê jêr bêjim ji min bik alfa lak ji bo ku dernekeve rengê me ji hundirê wê. Wedî dibê çawa bû? Niha ev ew kaxiza ku di nav de ye. Niha ez ê werim yeka din rengê tarî û ez werim ser qatê qatek neh çê bikim. Ev ya û ez ê xetekê ji deriyê wê de hewlo ji wê de werim firça lazim ez biguherînim. Bikim monoline werim monoline û li jor de Em ê kazê ve bînim jor biral vê dibe. Klîpîn masî rajê me holo û li aliyê dinê jî holo. Jêr bêjin el felak çekî tarî bikim viyalî. Ah. Ez ê firça xwe biguherînim firça xwe bikim klî dîsanê ya VO li kêleka wê halo tarî bikim hinekî werim rengê çayê halo liyalî. Sinekî jê dibim ji bo golo xaneyê bike. Ha hewlo. Ez ê ana tiştekî din bikim li vê de. Vera li vê de be. Ez ê biçekî tarî bikim. Siya wê hewlo. Niha ez ê werim vana giştika bikim yek. Destê xwe dînim jora wan. Me giş kir yek. Ya jî we bigihînim hevdu. Min gihand hevdu. Niha ez ê çi bikim? Li binê wê na qatek ne çê bikim veya bînim jor. Li binê wê werim firça xwe bikim klîp clipping mask calligraph û ez ê bikim dagirim. Siyê wê çê dibê ne? Niha bila min negirt çênebû. Dibînin bila lazim ez bigirim. Wilo dagirt ez ê cas bikim bînim jor wilo. Bibore Luqman demê ku siye em dikişînin rûnakî li ku hatiye belê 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 Ferhat ne wisa ye. Rûnahî ana bela ji vî alî hatiye siyayê wer aliyê vî alî. Bes me grovera xwe rast kir ji bo ku ez holo. Ew tişt gerek gelekî giring bê ji ber wê ku E belê duê hayê me re jê hebe rastî. Niha ez ê çi bikim? Ez ê werim bikim el felak ev ya. Piçekî dirêj bikim holo. Werim bikim el felak. Û hêdî hêdî edî gerek xuya bibe. Belê. Niha werin ser El Felak. Ez jêr bêjim El Felak ji ber çi? Ji ber dixwazim senê ser vî rengî bikar bikim. Rengê tarî firça xwe a berê go min bikar anîbû ya go min çêkiribû vîyo û zihnî hêdîka mezin bikim ji binî de ya li cihê tarî. Werin tarîtir bikim hinekî û werin vî rengê hanê hewl û rengê binî û ji vî alî de ez hinekî zelal bikim. Dixim nav de dibînin. Niha çi heye li cem me? Rengê ê ev kîskî hanê jî heye. Wala xidanê çawa me çêkir em karim bi çembil jî çê bikin. Ez ana rengê vî rengê hanê biguherînim. Belkî ev renga tarîtir bikim hinekî. Belkî bêtir ji min bê xwanê kirin. Ya jî hîn jî tarî bikim. Hewlo. Hîn çawa rengê paşî li gor li gor kêfa me yê em çawa biguherînin. Xwe dît bi çawa bi asanî ja mere kare nivîsandinekê li ser çê bike mere kare yanî gelek hûrbîniyê wê derxîne niha veya wilo bes çawa yek karibe şiklekî bi lez çê bike û alîkariyê bike ku tiştê ku mere dixwaze bi rastî li malê yanî li ber desta mere ji xwe çê bike gelekî xweşbûnekê dê dibînin. Ez hevçekî zelal bikim siya wê. Ferhat em dikarin Belê Lokman belê em eger karibin timelapsa wê jî bibînin pir baş dibe. Belê em ew timelapsa wê ye niha dibînin bi hema bêjin 20 deqan da dîmenekî ewsa tê çêkirin pir xweş. Belê. Gelekî spas ew pir baş bû Luqman. Belê Ferhat. Ez dixwazim tiştekî berî ku em em herin yanî bi vî şiklî em karin gelek tişta çêbikin. Meselen çi bijî em karin rengê biguherîn. Me got ji bo ava fêkî jî ya ava meyweya dîsanê dikare em karin wilo yekê bilez ez bêjim sketcha xwe çêbikim û ez ê werim pêşî berî her tiştî rengê wê dagirim. Rengê ku ez dixwazim bira rengê em bêjin şînekî wilo be. Ev renga dagirt. Ez ê werim rengekî li jora wê çêbikim. Sketcha xwe çêbikim. Heger mere nizanibe ka tê çawa çêbike baştirîn tişt sketchê mere çêbike. Ez bêjim ahwilo. Heh, sketcha xwe çêdikim. Ez bêjim a ev ya jî siya wê. Bingeha wê çawa derkevê ew ê ku hewceyê ji min re ne. E, ev ya gelkî girîng e mere sketcha xwe çêbikin. Dibînin sketch niha em çêkir ji bo ku zanibin bê ka pîvanê wê çilo bin. Bi lez ez çêdikim. Ez gelkî guh nadêm ê ka rast e nerast e wana ne gelkî girîng in. Ez ê wan ewlo bikim. Bînin û ez ê li vê de em bêjin Tiştê ku di hundirê wê de ye çi be? Ji bo ava fêkî ve yanê ava meyweya ehwilo. Niha referans cem tune ye. Ez kişî serê xwe çêdikim. Dî bê çawa çêbû? Ehwilo. Niha li cem me sketcha me ana hazir bû. Ev rizan pê ronahî ji vî alî tê, bi tarî li vî alî be, ev rengayê vekirî be ev alî, ev aliyê hanê tarî be. Ez dikarim ji werim li jor bi lez hewlo bikim, veya bikim, zelal bikim, hewlo li gor kêfa xwe heya ku ez karibim bibînim û ez li qata jora wê, li jor ji xwe qat heye, ez werim rengê spî mezin bikim, werim firça xwe bikim. Kaligrafî, ji ber kaligrafî tê dagirtin û ez dest pê bikim şiklê xwe çê bikim. Li gor sketcha min hûn dibînin çawa li gor sketcha ku min çêkiriye ez wê wê serrast dikim. Ha baş e. Çekibînim alî vî alî. Aholo. Zerim ana wan bigînin hevdu. û adinê jî bigînin hevdu. Baş. Niha ez ê werim yeka din jorayê çê bikim. Ji bo ez reng ez dagirim. Ez ê werim rengê ku ez dixwazim. Rengê çi yê? Pirtiqalî yê, rengê zer e. Me bêjin bera leymon zer be. Ez ê werim alvê de dagir. Dibînin li jor derdikeve ez karim opşinayê biguherînim. Ahwilo bikim. Heh. Me giyan di hundirê wê na veya dagirt û ez karim yeka dinê jî jora wê ahwilo bira veya jor û li binî ez dagirim vî rengê hanê ez pêşî biborin pêşî werim firça xwe Ha baş e. Ji min re piçekî ve piçekî mezin bikim. Hola. Û ez werim çi bikim dîsanê wê bigînim hevdu. Firça xwe bigînim hevdu. Xetekê çê bikim. Adnê jî holo wê girê bidim bi hevdu. Min dagirt. Niha ev jî dagirt. Liha cem min bala xwe dene çawa çêbû. Ez niha qata jor ez werim clipping mask li jorayê çê bikim. Clipping mask em e çêkir û ez ê firça xwe çekî rengê wêna tarî bikim. Ev rengê hanê werim ser firça bera ku firçê cem me tune be em karin ji em karin wer em karin werin ser charcoal em yekê ji wana bikar bînin. Em binerin bê çawa yî. Me got ronayî ji vî aliyê dibê ku tarî ji aliyê dinê be. Al vî alî be. Hewlo. Bînin ez ve aliyê dinê vekirî be. Niha wê vekirîtir be. Sere ve serekî pir vekirî ye. Rad veya zê lez çê bikim. Ji bo ku bes em bes gava vegerînin bê ka çawa bû. Gelek spas pir baş dibe. Eh. Wala xwe dêne çawa min çê kir veya û zê ana werim a dinê qata din. Besî min veya ana. Ez werim qata dinê a jor jî ez yekê nih li jorayê çê bikim jêr bêjim clipping mask bixwazin. Min clipping mask çê kir. Dîsanê eynî meselê el aliyê vî alî wê tarî bi. Hewlo tarî. Hêdîka zilo tên û aliyê kêlekê aliyê din wê vekirî be. Vekirîtir bikim spî hinekî. Veya jî ewlo bikim. Berdaxê. Tîpê çawa çêbû? Ez niha werim ya jor ya vêhanê rengê spî pirça xwe biçekî zelal bikim di hundirê wê de. Pirgo zelal e û ez ê werim ana a vêyahanê ez ê jêr bêjim ji min re bik el felak û ez ê hêdîka rengê ev şînê hanê û rengê zer ez ê firça xwe li jora wê na ji bo ku biçekî ew mesela rihniyê û tariyê têkevna hidûd hinekî kêm bikim. Viyalî biçekî zer têxim nav de. Ez renga ji ber ku cam e rengê wê giştik ne wek hevdûyî mesela roniyê. Niha li cem me hûn dibînin çawa çêbû. Ez niha çi bikim? Ez ê ya dinê jî li jor çê bikim. Bira ev jî wer jor jora gişa. Firça xwe bikim ser clipping mask ser kaligrafî û rengê şînekî yan jî sor. Çima çênebû? Çima derneket? Ji ber ku bûyî clipping mask. Lazim ez clipping mask jê rajêmê. Ez vê jêr bijim. Ez vê clear bikim. Unlock bikim. Kaz yekê nehçê bikim baştir e. Okay. Niha firça xwe bînim. Firça min clipping mask e û li vê de Nagirt. Niha ana binê wê jî yekê ne çê bikim. Yekê li cora wê. Ev şêrim ji bo xwanê bike. Destê xwe dihêlim heya ku rast bibe. Em jî agir. Ez vê çekî tarî bikim dêm qey baştir e. Hewlo. Bînin ez ana çi bikim veya dibê biçekî ez bînim jor. Ya bileqînim hewlo bînim kêlekekê. Dibê ortê de be. Hewlo baş e. Adnê jî adnê jî biçekî bînim jor te. Niha ez çi bikim? Niha li cem xwe ja wê rajêmê zelal bikim xweşik ciyê ku ji min nelazim e ez werim ser airbrush û ya çûçik van derana ser ya din çûçik bikim. Ya jî ez karim wan her du hev dûr ez wan bînim binî. Xisbinî de çênabe ez wan bînim jor. Awlo. Bînim mask ji rajêmê ez ê rajêmê çêtir e. Awlo bikim. Fırçeyê. Perça xwe biçûçik bikim. Destê lê dikeve. Ya jî li dora wê ser vê jorahanê ez hinekî spî rengê spî piçkekî li dora wê çê bikim hinek xetik çê bikim li ser vê de. Ez ne vê werim ser airbrush. Ser çarkol ser veya hanê û jêbirê zelal bikim. Jêbira xwe bikim çarkol. Ya ku me karanî bû hêdîka vê hanê çekî zelal bikim. Dibînin? A wilo. Û ya werim ya dinê jî ev jî hêdîka Û ez ser vêya jî werim rengê vekirî. Niha ez werim vana giştika veya rajê Ez kiştika bikim yek û ez li binî haya bijor dibim hinekî hewlo û zorim îja çîka wê çê bikim siya wê çê bikim siya wê bira ev rengê hanê be werim ser dîsanê monoline Ez bigirim. Vê bînim jor. Jora wîna. Û jêbirê werim rengê şîn viyalî hêdîkaş bikim texture bikim charcoal Jorayê hêdîka bibim halo. Û bikim zer jî biçek zer jî têxim nav de. Halo. Û ez werim ya Tarî û bikim airbrush û ez pirça xwe jî Ferhad ez bêjim qey Belê li xwe pir baş. Me ez ê deqakê ez ê çikayê veya çê bikim hinekî ehlî yanî. Siya wê dibêjî rast. Ez ê bi firça bikim ya çarkal û vî renga bînim hindîka li jor. Ferhat em dikarin ser veya hîn jî ez ê deqakê Ferhat bidime ez ê tiştekî bikim. Berî ku em herin ser airbrush piçekî li qiraxa wê. Awlo. Kam vîdyoyê jî binerin temaşe bikin. Belê Luqman em karim timelapsa wê jî bibînin ka. Wala xwe dênê çawa me sketch çêkir ewilî. Li dû wîna sketch gelkî girîng e ku mere çê bike berî wîna ji ber ku alîkariyê dike tu çawa tu haziriya xwe bike. Heger sketch tune be sûretek li cem re hebe baştirîn tişt mere sketcha xwe çê bike li dû wê na tê ava bike wextê referansek ji cem re hebe sûretek hebe. Me ji ber bigire wê gelekî baş be. Ji bo firça min dixwest ez bêjim firçê ku min kar bînin wextê ku em ê xelekekê li ser wê çêbikin rastî çawa firça xwe taybet me re çêbike. Me re wer ciyê firça li vê de firça ku me re bixwaze li vê de tiştê ku min çêkiriye ez bêjim firçak ji veya ez duplicate bikim hewlo duplicate min kir û ez li cora wê na wextê ez click bikim ez li vê de optiona didime. Ew optionana tê guhertin. Ez çilo bikim? Wala xwe dênê li vê de em ê xelekekê ser wê peyivin. Çawa em firça taybet bi xwe çê bikin? Ez çi biguherînim? Ez çawa bikim? Çi rengî ez çê bikim? Ez çi şêwazî yan jî çi sembolekê têxîmê de dibe firça ku ez bixwazim. Em karin navê xwe jî têxînin. Em karin çi bixwazin em dikarin bikin firçe. Pêwîst nake em jê derkevin ya jî her carê binivîsîn. Carekê tenê me re kare çê bikin. Ferhat dibêm qey bes ji aliyê min de. Belê gelekî Îro bes bû. Îro pir westiyayî bi rastî dîsa jî û tiştên xweş dîmenên xweş ku mirov kare bi demekî kin de tiştên xweş û ji bo praktîzê jî ez dibêjim Luqman ji bo praktîzê jî gelekî baş in wana ku mirov êdî destê wê hêdî hêdî rabe ji ser hunera şêwekariya dîjîtal jî ne wisa ye? Belê. Belê Ferhat yanî ew tiştana bi lez in û bi em hinek teknîkê dixwazin wan ser wan bipeyivin çawa mere bi kar bînin. Şêwazê wê gelek in bi rastî. Lê wek me anî ziman ku gavê wê ê girîng çawa mere leyera bi kar bînin, clipping mask, alpha lock vana gelekî muhim in mere wan bi kar bînin. Tim û dayîm wan bi bîra xwe di mere bînin heya mere karibe şiklekî ava bike û veya di her derekê de heye yanî veya bê wê na bi rastî mere nikaribe bê wê na kar bike. Û ev tiştanê wilo sivik in, em bes ji bo teknîkê nas bikin û tiştê li ber destan ê malê ne, me re kare ja gelek renga biguherîne, rengê wê biguherîne yan tiştekî din dîne ber çava û ji ber bigire wê gelekî baş be. Bes wek min got sketch lazim e me re sketcha xwe ewlî çêbike û li ser wê îca berhema xwe ava bike. Gelekî spas Luqman. Dîsa jî em ez dibêjim em karin xatir bixwazin. Spas belê Ferhat yanî ez hêvî dikim ku bi dilê we be. Hetanî sêşema tê em ê behsa firça bikin. Firçe jî çawa me re firça çê bike, me re kar navê xwe çê deyne, me re kar şêwazekî em bêjin durist taybet bi xwe çê bike, me re kar bi lawirekî, navekî çi be me re kar bik firçe û pêk bîne weya alîkariyê dike ji bo karê me re asan bibe û rengê ku me re dixwaze me re bi kar bîne. Hetanî sêşema dinê Ya tê her şad û bextewer bin û tenduristiyek baş wer dixwazim bimîn di xweşiyê de. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr 12 nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnama taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin.